Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Şertek ji şertê îmanê jî îmananîna bi pêxembera ye. Malûm e Rebbê alemê ji xulqiyeta însanê ewil Adem aleyhîsselam û heta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di her dewr û zemanê de ji însana re ji bo xatirê riya wanekê nîşanî wan bidin pêxember şandine. Ev pêxember tevî cem Rebbê alemê hatine şandin û Rebbê alemê ev pêxemberê han ji bo xatirê ku xwestekê xwe ji însana re ji însana re bide bide zanîn, riya qenciyê, riya başiyê şanî wan bide şandiye. Ji bo vê yekê ev pêxember tev Îman anîna wan e kê jî şertek şertê îmanê ye. Her wekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de gotiye Estaizu billah, Qûlû âmennâ billâhi ve mâ unzile îleyna ve mâ unzile îlâ Îbrahîme ve Îsmâîle ve Îshâqe ve Ya'qûbe vel esbât ve mâ ûtiye Mûsâ ve Îsâ ve mâ ûtiyen nebiyyûne min rabbihim La nuferriqu beyne ehedin minhum ve nehnu lehu muslimun. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê dibêje, dibêje Qûlû hûn bêjin, Amenna billahi ve ma unzile ileyna. Me îman bi Xweda aniye û ew mayê ku ji me re hatiye înzalkirin, hatiye şandin, hatiye daxistin ku ew jî Qur'ana Kerîm e. Û ew pêxemberê ku ew kîtab ji me re aniye em îmanê pê bi wî jî tînin. Wa ma unzile ila Îbrahîme we Îsmaîle ila axir layê. Evan pêxemberê ku me jimartî, bêje me îman bi tevveka bi wan maye ku ji wan re hatiye înzalkirin û Mûsa û Îsa, la nuferriqu beyne ehedin minhum. Em ti ferq û meyliyê em naxine navbera yekî ji wan ekê. Îdî îmananîna bi van pêxembera tevveka şertek şertê îmanê. Îdî malûm e ev pêxemberê han jî weke zincîrekî ku helqekî bi helqa dî ve te bi hev ve ne û gotinê van teva jî yek e. Tevveka van pêxembera teva gotina waneke ev bûye, gotine Qûlû la îlahe îllallah. Yanî bêjin la îlahe îllallah, ji xeynî Xweda pê ve tu îlah tune ne. Yanî qasid diguherin, zemanekî Îbrahîm aleyhîsselam bûye, zemanekî Mûsa aleyhîsselam bûye, Îsa aleyhîsselam bûye, her wiha Muhammed aleyhîsselam bûye. Lê belê gotinê van pêxembera tev yek bûye. Şerîetê wan dibe ku diguhere, lê belê di eqîdeyê de ev pêxember eqîda tevveka yek bû, wehdeta îlahî bû, tewhîd bû û Yanî îmananîna bi axiretê bû ev tev gotinê temamê pêxemberan e. Îdî di wan kitêbê beriya pêxem kitabê beriya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku ew jî yek ji wan jî Tewrat û Încîl e. Rebbê alemê di van kitabê han de wesf û ewsafê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotibû. Yanî ewan însanê ehlê kitab. Got fille û cihû ne. Evanekê yanî ji zarokê xwe zehftir Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam nas dikirin. Jê zehftir nas dikirin û di kîtaba wan de jî wesfê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hebûn. Ji xwe beriya ku Pêxemberê me aleyhîsselam were yanî fille jî cihû jî Digotin nêze hatina pêxemberê me. Eger ew pêxember were yanê dijminê xwe bi wî pêxemberî ditirsandin. Got ka were pêxemberê me were em zanin em ê çi bînine serê we. Êdî tewafûq rojekî ji Medînê çend heb însanê got ne ne Yahûdî ne, ne Cihû ne. Diçine Mekkê ji bo em bêjin hecê yan ji bo bey'û bazarê. Li wê derê di meclisê wayê xeber dide. Dibê ev çi kesek e? Dibê wela dibêje ez pêxember im. Diçine balê lê dihisînin, ji hev re dibêjin. Dibêjin welle ev ev ew însan e ku cihûyê, yahûdiyê ba me behsa wî dikirin ku ew pêxember ew ê were. Ev nebe nebe ew ew pêxember. Werin em beriya wan em îmanê pê bîn. Em bêjin heya wan jê hebû. Îdî wesfê wî jî di wir de hatibû nivîsandin. Selmanê Farisî malûm e sehabiyê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Li Fursê yanî li Îranê ye. Li wê dirê beriya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yekî mesîhî got Îmam Îsa aleyhîsselam aniye. Bi sebûneta wî dikeve dînê Îsa aleyhîsselam got ew jî Îslam e ji xwe. Dema ku wefat dike, beriya wefata wî Selmanê Farisî jê re dibêje, Bi va tê bimirî ka ez herime ba kî? Ez herime ba kî? Ez nizanim ez herime ku dirê. Dibêje şîreteke min te heye. Dibê ka mêjê ne? Ez nizanim tê herê ba kî. Lê belê wextê hatina pêxemberê axir zeman e. Û wesf û ewsafê wî ev in, û ciyê ku ew ê hicret jî bike Medîna Minewer navê wê navê wê berê Yesrîb e. Yanî eger ez di bedeliya te de bim here wê dirê îmanê bi wî pêxemberî bî. Û Selman ji Îranê dide rê tê Medîna Minewere li wê dirê benda pêxemberê me eleyhîsselam disekine heta pêxemberê me eleyhîsselam tê û îmanê pê tîne. Ê Selman ji kur zanîbû yan jî ewî keşê wî ji kur zanîbû. Em bêjin ewî nakê jî ji Încîlê zanîbû. Îdî Bedîuzzeman ev ayeta ku îro em me em me tefsîra wê kir û em li serê xeber didin va çend heftiya, me got di vê ayeta han de van her du ayetê hay sûrê Fetih ayetê wê ya dawî her du ayetê dawî ê Di xilaseka Sûrê Fetih de me got çend heb îxbarê xeybî hene. Yanî çawa ev ayetê han ji xeybê xeberê dide me, ji xeybê. Yanî tiştê ku em nabînin, em nizanin xebera wê dide me. Îca yek jî çi ye? Zalike meseluhum fî't-Tewrat. Dibêje ev mesela ev mesela han di Tewratê de ye. Yanî çawa îxbara vî ya em bêjin xeybî çi ye? Yanî derî me gote heftiya derbasbûyî ew ayetê ku me xwendî me got di van ayetê han de îşaretî eshabiyê Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam dike. Wesfê wan ji me re dibêje. Êdî bi ev nake mesela wan mînaka way di Tewratê de ye. Dibê di vir de ustadê me dibêje, Îkî cîhet île îxbarî xeybîdir. Dibê di di sûreta di vir de îxbara xeybî heye, ji xeybê xeber dide. Çawa? Dibê Hazretî Peygamber aleyhîsselatu vesselam gibî ümmî bir zata nisbeten gayb hükmünde olan Tewrat'taki ewsaf-ı sahabeyi haber veriyor. Em bêjin malûm e zimanê Tewratê îbranî ye û pêxemberê me îbranî nizanî, pêxemberê me Tewrat nexwendî aleyhîsselatu wesselam. Dibêje ew zatê ku ummî ye Û ez ji te re bêjim Tewratê jî nizane, lê belê ewsafê wayê ku di Tewratê de hene ew di Quranê de jî hene. Kemê zêne? Wesfê wan eshabiya daye. Yanî di Tewratê dibêje dibê Qudsîlerin bayrakları beraberlerindedir. Dibê bayrexê wan qudsiya ewan însanê em bêjin pîroz di destê wan de. Em ê înşallah em ê bibînin Rebbê alemê te dibêje qudsî ewan însanê qudsî, mibarek, pîroz yanî dibê bayrexê wan bi wan re ne. Êdî ew ê Rebbê alemê wesfê wan eshabiya van însanê han bibêje Ev wesfê ku di Quranê de hatiye gotin û wesfê wayê di Tewratê de eynî wek hev in. Meseluhum fî't-Tewratî. Ya di dû Meseluhum fî't-Tewratî di vê ayeta han de îxbareke dî jî heye ku ustad dibêje sehabeler ve tabiînler İbadette öyle bir dereceye gelecekler ki, ruhlarındaki nuraniyet. Yüzlerinde parlayacak ve cephelerinde kesreti sucuttan hasıl olan bir hatemi velayet nev'inde alınlarında sikkeler görülecek. Îca Quran ji bo wa dibêje, dibêje, dibêje sîmahum fî wucuhum min eserî sucud zalike meseluhum fî tewratî. Dibêje Ustadê me her wekî tefsîra wê ayetê dike, dibê sehabe û tabiîn ew qas di îbadetê de digihine dereceke wiha, Dibê ew nûra ku di ruhê wan de ye. Dibê şewqa wê nûrê li ser rûyê wan tê xuyakirin û dibê di eniya wan de dibê ji ji piraniya secdê ku ewqas secde dibin ji Xwedê re weke muhrekî dibê di eniya wan de çêbûye ji piraniya secda van însanê han. Îdî dibê ev mînaka ku di Quranê de Rebbê Alemê dibêje wesf û ewsafê wan eshabî û tabiîna ku dide. Malûm ev însanê han yanî ewqas abid bûne, ewqas em bêjin yanî taet û îbadet kirine. Her wekî ustad dibêje dibê însanekî wekî Zeynul Abidîn, Zeynul Abidîn gibi bin rekat namaz kılan, gece ve gündüzde bin rekat, bi şev û rojekî de dibê hezar rekat li mêj dikir. Ve Tavus û Yemenî gibi 40 sene yatsı abdestiyle sabah namazını eda eden çok mühim pek çok zatlar Meseluhum fî Tewratî sirrini göstermişlerdir. Weke Tawusî Yemenî jî evî însan dibe 40 salî bi destmêja bi destmêja eşayê li mêja sibehê kiriye. Îdî ev wesf û ewsafê van sehabî û van tabiînan e ku ewqas taet û îbadet te ewqas em bêjin xwedana taet û îbadet em bêjin Di ruhê wan de ew ruhaniyeta wan, ew nûra wan e kê li eniya wan e kê, di rûyê wan e kê de dixe. Îdî Quran û Tewrat ev wesfê evan eshabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam, em bêjin gotinê Quran û Tewratê hevdû dikirin. Yanî ew mesela di Tewratê de. Ê kamê jê ne însanekî ku Tewrat nexwendibe ew ê ji kur zanibe ev wesfê han tê de ne? He? Ev neke tê fehmê ku ev jî mucîzê Quranê ye. Ku Quran ewan gotinê di Tewratê de hem tesdîq dike hem jî xeberê dide me. Hem jî xeberê dide me. Yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam malûm e însanekî ummî ye. Ne xwendina wî ne nivîsandina wî tune ye. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Ji xwe Quran bi xwe mucîze ye. Îca evan îxbarê hayê xeybî got tê de ne. Malûm e mîsalen Ferz kin vêga em bêjin însanekî li ba me, ji te re bêjim zimanê çînî, zimanê çînlî ya nizanibe û ji te re bêjim kitabeke li Çînê hebe, kitabeke Çînê û zimanê wan de jî hebe û behsa meselekê bike û ev însanê ku neçûbe Çînê, ne zimanê Çînê û nivîsandina wî, Ti nivîsandina nizanîbe. Yanî nivîsandina bi zimanê xwe jî nizanibe. Û rabe ji yekî ji Çînê were jê re bêje bê wele di kîtaba wan de kîtaba we de ev tiştê ha nivîsandiye. Ew însanê han ew ê jê bipirse, ew ê bêje ji bo xatirê ku tu vê gotinê bêjî ya ewil lazim e tu zimanê çîniya bizanibî Ya di duwa lazim be nivîsandin û xwendina te hebe da ku tu wê kîtabê wê pirtûkê bixwînî da ku tu vê gotinê ji me re bêjî. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ne neçûbû bajarê wan însanan, ne bi zimanê wan dizanîbû, ne jî nivîsandin û xwendina way wî ev zimanê îbranî em bêjin tune bû. Lê belê baş e Ev pêxember ji kur vê dizane? Ev kîtab ji kur wê dizane? Elbette kî. Ew kîtaba ku behsa van meselê ku di kîtaba wan de dike, yanî ev kîtab ji teref Xweda ve ye. Malûm e, tedî me gote em îmanê bi kîtabê ku Ve ma unzile îleyna ve ma unzile ala Îbrahîme ve Îsmaîle me got ve Mûsa ve Îsa. Ew mayê ku ji wan re hatiye înzalkirin em wan jî qebûl dikin. Em wan jî qebûl dikin. Ji bo vê yekê haşa îro em bêjin gelek însan hene însanê navê ser navê filletiyê û cihûtiyê em bêjin heqaretê li Qur'ana me dikin, kitaba me dikin. Em nikarin heqaretê em jî li kitaba wan bikin. Em bêjin wela Încîla we haşa wisa ye, Tewrata wisa ye. Em nikarin vê bêjin. Yanî însanekî di derheqê Tewrat û Încîlê de haşa ku xeber bide, Her wekî di derheqê Quranê de xeber de ew jî gune ye, ew jî heram e. Ji ber ku ew jî gotinê Rebbê Alem in, ew jî wehya îlahî ye. Lê belê şertekî me heye, şertekî me heye. Em wan gotinê di Tewrat û Încîlê de em qebûl dikin. Ji teref Rebbê Alemê ve ku hatiye daxistin. Heta hinek alimê Îslamê ev fitwa wihan dane, gotine, Eger hukmek di Quranê de tune be, di Quranê tune be û di hedîsa Pêxember aleyhîsselam, di sunneta Pêxember aleyhîsselam de tune be, lê belê ew hukum di Tewrat û Încîlê de hebe, em ê wê qebûl bikin, em ê pê emel jî bikin. Bi şertê çi? Bi şertê ku ev ew hukumê ku di Tewratê de ye ya jî di Încîlê de ye, Em zanibin misoger, qet'î, ev gotin gotina ku ji teref Rebbê alemê ve hatiye daxistin ji Mûsa aleyhîsselam û Îsa aleyhîsselam e. Yanî evan însanan tê de texrîf nekiriye. Texrîfat nekiriye, neguherandine. Yan jî ev hukmê han ne muxalifê Quran û Sunnetê be. Malûm e gelek ayetê Tewratê em bêjin ku hatine guherandin ya Quran ew ayet rast kirine ya Pêxember eleyhîsselam ew nekê virê wan derxistiye meydanê. Rojekî li Medîna Minewwere malûm e dewleta Îslamê li vir hakim e û hukmê gotê emelkirin pê Quran e Lê belê însanê cihû ê yahûdî eger di navbeyna wan de meselek çêbe, Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam bi kîtaba wan yanê bi Tewratê di navbera wan de hukm dikir. Rojekî yek ji wan zînayê dike. Ez ne şaşibim pîrekek e. Zînayê dike êdî rûyê we tenî dikin, tiştna dikin wê dibardin nava soqaxê çarşiyê Û wilo digere Pêxemberê me aleyhîsselam dibê ev çi ye? Dibê ya Muhammed bi wela vê pîrekahan zînayek zîna kiriye. Ê dibê heddê zînayê di dînê me de wisa em bêjin em rûyê we tanî dikin em bêjin tiştna bo dikin wiha ji bo xatirê ku wisa em we rezîl bikin. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê ka kitaba xwe bîn. Kitaba xwe tînin bi ka şanê me bidin ciyê ku dibêje wilo bikin. Îdî dibê wilo destê xwe dideyne serê wê ayeta ku di derheqê zînayê de hukmê wê çi ye. Pêxemberê me bi ka destê xwe rake ji wê ka vir bixwîne ji vir. Dixwîne dibê çi dibêje? Dibêje ew pîrek û zilamê ku em bêjin bi pîrek be bi mêr be, zilam be bi jin be, em bêjin zewicî be, dibê wan recm bikin. Ê dibê ka we çima hûn na recm nakin? Dibê ya Muhammed, dibê wellehî serê ewilî me recm dikir. Lê belê hinek însan ne di nav nav me de dolemend, zengîn. Ev îşê han kirin ev karê han û me nexwest ku em vî hukmî ji wan re em em bêjin pê emel bikin ji bo wan însanê dolemend, însan em bêjin xwedî meqam. Me ev hukum ji bo wan me guherand. Îdî paşî kîjan însanê ku zîna kir me warejim nekir, me ew hukum guherand bi vî hukmê hanekî. Û gelek ayetê Tewratê evan însanê han ji bo menfeetekî evan însanê han guherandin. Her wekî di Qur'ana Kerîm de bê Feweylun lehum mimma ketebet eydîhim îla axir ayet tam karim nehişê min. Dibêje, dibê weyl ji wan kesa re be ku ev ayet han bi destê xwe nivîsandin û ev însanê han ji bo xatirê ku em bêjin menfeeteke dinyayê kesb bikin, kar bikin ji bo perê perê dinyayê, Rabûn em bêjin ev ayetê han guherandin û gotin ev nake hâzihî min indillah. Gotin ev nake ji cem Rabbê alemê ye. Ew gotineke gotinê ku wan bi xwe guherand, wan bi xwe nivîsand. Îdî ev însanê han ji ber ku yanî patrîkê wan eke, rahîbê wan, keşê wan eke kîtabê wan bi xwe guherandine, em vê qebûl nakin. Yanî em ji vê nake em qebûl nakin. Yana eger em bizanbin eseyî, eseyî, ayetek di Tewratê de ew Tewrata ku ji teref Rebbê Alemê ve bi wasita Cebraîl aleyhîsselam yan jî Rebbê Alemê em bêjin wisa bê wasîte ji Mûsa aleyhîsselam înzal kiriye ew ayeta wehya îlahî ye. Em qebûl dikin. Haşa înkariya wê jî kufr e yanî. Înkariya kitaba kitabê Rebbê Alemê kufr e ew jî. Îman kêm dibe. Amentu bîllahî we melaîketîhî we kutubîhî. Melûm e kutub cem'a kitabê ye. We rusûlî ne resûlî, rusûlî. Rusûl ew jî cem'e. Yanî em îmanê bi kitaba jî tênin, em bi pêxembera eleyhîmusselam jî tînin. Îdî ev tev ji cem rê cem Rebbê alemê ne. Tamam? Ewa dibê we nehnu qulu amanna wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismaila ila akhir al-aya wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim. Wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim. Ew mayê ku ji nebiya re hatiye înzalkirin ji teref Rebbê we ve Em îmanê bi tev biqetîn. La nuferriqu beyne ahadin minhum. Em ti ferq û meyliyê em naxine navbeyna wanekê. Îdî ji bo vê yekê yanî şertê îmananîna bi Pêxember aleyhîsselam bi kîtabê wanekê ev e ku em bizanbin ti texrîfat tê de tune ye. Evan însanê han bi destê xwe ev nekê nenivîsandine. û ji teref cem ji teref Rebbê alemê ve hatiye înzalkirin em wanekê qebûl dikin. Îdî di vê yanî meselek mîsalek jî ev e ku yanî Quran û Tewrat ji eynî cî ji eynî kaniyê derketine ku ev Qurana me jî vê îxbara xeybî dide ew wesfê eshabiyê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ku di Tewratê de ne, ew wesf Quranê de jî hene. Û Quran, her wekî me got, yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ummî ye û Quran malûma bi zimanekî dî ye, ne bi wî zimanî ye jî û gumana kesekî ji Tewratê jî tune ye. Lê belê digel vê jî ew gotinê ku di Tewratê de wesf û ewsafê sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam gotine, Ew wesf û ewsaf di vê ayeta Sûrê Fetih de her du ayetê dawî de Rebbê Alemê behsa wan wesf û ewsafiyê, ewsafê sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam di van ayetê han de jî kiriye. Ev jî dide zanîn ku Quran ji xeybê xeber dide, beriya çend sed sala ew kîtaba ku hatiye înzalkirin Û ev gotinê got Quranê de ne derheqê eshabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam eynî ne, ev jî îxbara xeybî ye, ev jî em bêjin elamet û îşaretê ayetê ku ev kîtaba han ji cem Rebbê alemê ve hatiye şandin, ev kîtaba han kelamê Rebbil alemîn e. Kilî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, dîsa em hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke dî em bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê xwe da bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.